Birêz gelo dema te baş be, ji xwe êrîşên Tirkiyeyê li ser deverê nehatine rawestandin lê ev heyama hefteyekê ye êrîşên wê girantir bûye, vê carê binesaziya deverê hedef digire. Him jî sivîlan jî armanc digire. Yanî li gorî te êrîşên Tirkiyeyê çima di vê demê de girantir bûne? Nirxandinê te ji bo vê yekê çi ne? Şev baş. Ez dibêm bi giştî hovetiya Tirkiyê ji 2016 ta roja îro li ser civaka me û xelkê Sûriya bi temamî pêkhateyê wê û bi temamî herêmê ku li ser sînora Tirkiyê, Tirkiya terora xwe li ser wan didomîne. Lê ev bi qonaxa şeş rojan çima zêde bûye? Ev Tirkiya bi ji berî sê çar hîvan Hewl da ku kanibe hevalbenda ji êrişekî xwe yî bi vî rengî re yan jî bi êrişekî xwe yî bejayî re ava bike, lê di wê yekê de Tirkiye têk çû. Di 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 encamê de çavqurçikirinek ji Tirkiyê re çêbû, çi ji aliyê Îran û û Rûsya û ev kesên ku roja îro di bin navî grûpê Esîtana de û ji alîkî jî belkî ta radeyekê Amerîka jî pêş vê yekê Lewazbûnek dî. Di encamê de Tirkiye şeş roj in bê hampa herêmê me dike armanca terora xwe û di di wê yekê de jî dixwaze pêlê koçberiyê zêde bike, dixwaze tirsekê têke hindir xelkê. Mabesta Tirkiyê ew e, yanî Tirkiye dîna vê civakê di bingeh de nikare bijîne. Tirkiye ji ji pêşeroja Sûriye ku Sûriye derbasî dewletekî ne navendî bibe ji wê yekê ditirse. Tirkiye ditirse ku rojeke jojan Kurd bigin mafê xwe di hundir çarçewî niştimanî Sûrî de. Tirkiye ji bo vê yekê yanî hemû hewldanên xwe dike ta kanibe bi rengekî ji rengan li ser asta aborî jî li ser asta siyasî jî û li ser asta leşkerî jî bixwaze vîna vê vê civakê bixîne. Me veginê rewşa berê. Rewşa berê ew rewşa ku Di tenê di leşker bihatana herêmekî wê xelkê jê re doşek dayîna û ew ji tev pêlavê xwe derbas bûna ser. Ew kurdê lewaz, kurdê bê rol, kurdê ku vîna xwe radestî xelkê kiribû, ketibû hindir proja aliyên dîtir, pêkhateyên dîtir û tekoşîna xwe ser milê kurdan dikirin. Lê roja îro gava 50 Teyerî MiG 16 tê ser vê herêman û bombebaran dike. Ev tê rastiya vîna vî gelî, rastiya ku vî gelî êdî ji koletiyê re gotê na, vî gelî êdî rahiştiyê vîna xwe, vî gelî nas kiriye Tirkiya kî ye û ew kî ne yanî. Yanî xelkê Kurd êdî nema koletiyê qebûl dike, nema vedigere rewşa borî. Roja îro yanî. Birêz Birêz gelo niha li li gorî te Birêz gelo îsa li gorî te wê dawiya van êrîşên Tirkiyeyê çi be? Gelo wê operasyoneke cedî li ser wê erdê dest pê bike ya na? Wê Amerîka rê bidê vê yekê? Ji ber ku heta niha daxuyaniyên wan dibêjin em dilgiran in ji ber van êrîşan. Yanî helwesteke çawa tu dibîne? Tu dibêjê wê dawiya van êrîşan çi be Birêz gelo? Niha dewlet xwedî berjewendiyê xwe ne. Di dema dawî de yanî ev pirsgirêkê ku li ba herêman derketin û li cîhanê derketin, Tirkiye hinkî sûc jê girt. Ji şerê Ukrayna û Rûsya û pirsgirêkê ku dewletên Rojavê ketine kê, pirsgirêkê emnil xîzaî, pêdeviyê jiyanê xelkê, pirsgirêkê xazê, Tirkiye roja îro dixwaze xwe têxe dewsa Ukrayna û alîkariya dewletên Rojavayî vê yekê de bike. Li alîkî din ev rûdana raperîna ku xelkê Îranê dest pê kirî, Tirkiye di vê yekê de dixwaze hemahengiyakê bi Îranê re çêbike, ew Îranê tev kanibin doza Kurdî hinkî lewaz bikin yan vemirînin yan wana bêdeng bikin. Yanî Tirkiye di vê yekê de de. Yanî ev kesên ku îro aliyên siyasî, dewletên navnetewî yê ku piştgiriya Tirkiyê dikin, di vir de dikin. Lê Amerîka ku tu çi radeyê? Em di wê bawerê de ne yanî. Yanî Rûsya û Îranê ji Tirkiyê re erê kiriye. Lê Amerîka jî car car ne bêdengiya wan jî ji çi tê ji ji Tirkiye Rûsya hemû tiştî xwe li pêş Tirkiyê vekiriye û hemû qirêja xwe ji Tirkiyê dike. Dixwaze Amerîka û Tirkiye rû bi rû li hember hev bisekine. Amerîk Tirkiye Amerîka jî car car ne xwe ji vê yekê diparêze. Tirkiye wek hevalbendekî wan ê dîrokî ye. Lê ez dibêjim Amerîka ta ku ji dest derkeve wê êrîşekî bejahî rê nedekê û Amerîka hewl dide jî bi cidî ku karibe ev êrîşên ezmanî jî bisekînê. Baş e. Birêz Birêz Gelo aliyekî din aliyekî din yên va êrîşa Birêz Gelo dengê min dike niha li ruxmê ku êrîşên rasterast îdî li devera me çêdibin gefên cidî ev gefana bûne êrîş jî lê Devera me êdî rastî êrîşeke tê. Lê li hember vê yekê jî bêjin aliyên me yî siyasî hîna di nava bêdengiyekê de ne. Yanî hîna di sibatekê de ne. Nêzîkatiyeke wan em bêjin ku nêzîkî hev bibin li hember van êrîşan bisekinin jî tune ye. Di vê merhela heyî de ji aliyên siyasî çi tê xwestin birêz Gelo? Mixabin ev pirsgirêk e yanî di bingeh de Armancgirtina Rojava ne armancgirtina Rojava tenê ne. Ew dixwazin Rojava armanc bigirin, statû û ew pergala hatiye avakirin têk bibin ta ku bandora xwe li hilbijartinê hindir Tirkiyê de bike û morala xelkê Kurd di hindir Bakurî Kurdistan de têk bibe ta ku vîna wan jî dest bigire. Her wiha dixwazin raperîna xelkê Êranê û di nav wan de Kurd têk bibin ta ku vîna Kurdan li li Rojhilatî Kurdistanê jî têk bibin. Bi vê yekê bi rengekî jangan Başûrê Kurdistanê jî dorpêç dikin. Yanî gefek cidî li ser doza kurdî, li ser kêşa kurdî li her çarparçeyê Kurdistanê heye. Çiştê roja îro ji tevgera siyasî kurdî û temamî kesên ku roja îro doza kurdewariyê dikin yan doza maf û azadiya vî xelkî dikin, Divê em karibin ew ji demek dirêj ku kenekê hewl dida ku kanibe kongerek niştimanî kurdî, kongerek netewî kurdî li ser asta kurdistanî pêk bîne. Roja îro em gelekî bi hewcî wê ne. Em kurd dijminê me hev girtiye û dagirkerê Kurdistan hev girtine. Dixwazin vîna vî xelkî bişkênin, ne li parçikî tenê, dixwazin li her çar parçeyê Kurdistanê vîna vî xelkî bişkênin. Roja îro ji tevgera kurdî tê xwestin Em kanibin li kêlek hev bin, em kanibin di bin yek sîwanê de bin, em kanibin siyasetekê hevbeş, diplomasiyekê hevbeş ava bikin ku em kanibin bi rengekî ji rengan ev gefên li ser xwe lewaz bikin, kêm bikin, wana vala daxin. Lê mixabin ev bi rengekî ji rengan partîne me Kurdistanî hene ketine bin bandora siyasetê dagirkeriyê ye. Yan jî tenê ketine hindik çarçewî xizmeta partiyetî ye yanî. Yan kesayetî ev bê pirsgirêkekî ye li pêş doza me. Ez dibêjim divê em êdî ji vî warî derkevin. Ji warê ku em bêjin her parçakê Kurdistanê têkiliyê parçî dîn neke yan li dewsa ev gotina em dikin, li dewsa taybemendî her parçakê hene rast e lê girêdaneke her parçan de jî heye ew jî rast e. Em karibin ji bo ku em karibin ev bi rengekî ji rengan Tirkiye û Êran roja îro dixwazin Pergala hatî avakirin li kêlekê vê bira bibe mafên kurdî têk bibin. Divê em kurd jî di vê qonaxê de bi kêmayî em hev bigirin, em ji vê yekê re bêjin na. Yanî ev wek mafekî rewa ye. Divê em kurd vê yekê pêk bînin û em kanibin zextekî li hêzên navnetewî bikin, zextekî li dewletên rojavayî bikin, zextekî li Amerîka bikin. Em kanibin bi wan bidin naskirin em xwediyên mafê xwe ne û em li dijî Terorê ne û ev piştgiriya Tirk Kurdan derdikeve. Teror ji dagirkerê Tirk derdikeve. Teror ji Îranê derdikeve. Gelek gelek spas birêz Gelo Îsa bi rastî dema me zêde tune ye. Spas ji bo te birêz Gelo Îsa endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokratîk a Kurdî ya Sûriyeyê. Bibore dema me zêde tune ye em spas dikin ku tu derbarî Êrîşên dewleta Tirk yên dawî li ser deverê de nirxandin kirin ji Kobanê beşdarî bultena me bû, spas ji bo te.